Bi rastî wextê tu behsa Efrînê bike xwezayê Efrînê tê bîrê me re, çiyayê Efrînê tên bîrê me re. Civakê di hundirê Efrînê de bi çi rengî jiyan dikin? Di hundirê Efrînê de berê êrîşê ku ser Efrînê de were taybet piştî destpêka şoreşa 2001 de û em bibin heya rojê ku em ji bo derê derketine. Sîstemê ku di wê derê de hatîbû avakirin sîstemekî biratiya gela bî, sîstemekî wekhevîkî rastê re hebî, sîstemekî em bibin çiqas zor û zehmetî jî hebî ji ber ku di wê demê de jî em bibin Efrîn hatîbû hîsarkirin. Her kes kî siyasetê dixwest ser Efrînê bimeşin lê gelê Efrînê bi hevgirtina wan bi em bibin ji ber ku bi hezar salan bi hev re jiyan kirin kiryarên ku dihatin meşandin ya jî dixwestin fitne nav gelê Efrînê re çêke wek Kurd û Ereb berdê hev de gelê Efrînê giştî bi wê astê ku ku çi bibê mila bibê gerek em bi hev re jiyan bikin em bi hev re parastina vê axê bikin. Yanî em kirin bi giştî sîstemekî sîstemekî wekhevîkî rast hatîbî avakirin demokratîkî rast hatîbî avakirin taybet piştî rêveberiyê xweser hate avakirin. Di hundirî Efrînê de ê ku zêde balkêş tevlîbûna jin tevlîbûna jin ji hemû qadayên ku hatine avakirin destpêka şoreşê de em bibin sazî ku hatine avakirin rêveberî xweser hatiye avakirin yanî hejmarê jin bi hejmarekî herî mezin tevlî hemû saziyan bîn yanî em kirin dawiyê de bajara Efrînê bi bajara jinê dihat naskirin ji ber ku ne tenê wek tevlîbûn wek îrade wek hêzgirtin jin di hundirî saziya de kar xebatê xwe dimeşandin hev sîstemê ku di Efrînê de hatîbû avakirin nehat xweşiya dewletan navnetewî û taybet dewleta Tirkiyê her tim destpêkê şoreşê de her tim êrîşê xwe ser Efrînê hebî planên xwe ser Efrînê hebî her tim digot ez ê êrîşê Efrînê bikim di em bibin hîsarê ku dihate avakirin gelê Efrînê dest ji axê xwe bernedan tu baranên ku ser Efrînê re dikir gelê Efrînê dest ji axê xwe bernedan herî dawiyê biryarê ku dawiyê hat standin 20 çele 2018 êrîşekî bi bi komplokî navnetewî ji ber ku wextê 72 teyara ser Efrînê were gerandin ne tenê em bibin dewletek pê tiştê re dibe ya jî hemû em bibin dewletek vê karê re dibe em bibin çira kesk ji hemû kesan girtin û her kesekî jî çavê xwe ji bo Efrînê girtin û bi 72 teyara êrîşê Efrînê kirin. Yanî bi rastî di wê derê de 58 roja de ku berxwedanî hatiye çêkirin tevlîbûna jin taybet ji alî berxwedaniyê me got bajara Efrînê bajara jinê de hat naskirin di berxwedaniyê di hundirê Efrînê re çêbiye em bibin berxwedaniya jin jî herî pêş bî ê ku wextê vê sîstemê ku hatiye avakirin di hundirî berxwedaniyê de jin berxwedan û em neçar man piştî 58 rojan wek gelê Efrînê em ji Efrînê re derkevin. Ji ber ku dîroka ku derketina me ji Efrînê dîroka salvegera ew ê Helepçe bî, komkujiya ser Helepçe. Zatî biryarê ser Efrînê de bî, eynî wê rojê de biryar dabîn. Piştî em ji Efrînê re derketin yanê bekîn pir milet piştî biryar hat standin ji Efrînê neçar man derkevin lê hin kes di wê derê de man ya jî piştî em derketin hin kes ji ber ku zehmetî bî yan jî nikinî ji axa xwe dûr kevin tu mane didiyê însanekî bi kedê wê mala wê em bibin xwedî wê erdina bîn yanê kedê xwe nikinî ji bîr bikirin neçar man deftirîn li Efrînê. Bi rastî niha em bûyerê ku di hundirê Efrînê de ku niha çêdibe her roj jî em tekmîlê digirin. Ruxmî çi xwe zehmet e ji ber ku wan ew em bibin casûsên xwe ya jî kesên ku wan re kar dikin bela kirî nav gel de tirsê ki nav gel de ava kiriye ku kes nikaribe agahiyê rast bide me. Lê hin kesên me welatparêz in, hin kesên me nîn dilê xwe bi vê em bibin bi vê gelî dişewitin. Agahiya didin me dibin dengî me pêgînin derva dengî me pêgînin cîhanê tevahî. Yanê kiryarên ku diha Efrînê re çê dibe kiryarên em bibin ciyê dîrokî hatin zatî destpêkê êrîşê dest avêtin êrîşa wan ser cihên dîrokî bî hew jî dixwestin dîroka me tineyî bikin cihên me yê pîroz em bibin heta darê me ê ku emrê wan ji temenê emrê dewleta Tirkiyê dirêjtir ji kokê de hatin qutkirin ev ne gî sûcên herb tên nasîn û taybet em bibin gelê me yê ku li wê derê de rojane yanê rastê xetfandinê tên û taybet milê jin de. Yanê çima milê jin digirin dest? Ji ber ku me got bajar bi bajara Efrînê dihat bi bajarê jinê dihat naskirin. Berxwedaniyê ku di hundirê Efrînê re jin pêşengtî bî. Niha wextê tu dibîne vê girtina ser jina yan jî îxtisaba jinan di wextê wê hejmarê digirin digirin dest xwe va heva çi tê wateyê ku wateyê ku întîqama jina azad dikin. Dibên erê we bajara Efrînê bi bajara jinê naskirin dabî we saziyê xwe bi jina naskiribî sîstemê ku dihate avakirin niha di şexsê wana de şexs wê jinê tên girtin û tecawuz ser wana çêdibe. Yanî bihesin tecawuzê ser nirxên me û kerametê me dikin, întîqama jina azad dikin. Bi rastî yanî bûyerên ku em dibîsin pir bi êş in. Taybet wextê me re dibîsê zarokên wan heta bi wana re yanî di hundirî hepsê de û rastî em bibin tezîbê jî tên. Yan çi serê jina dikin, serî zaroka jî dikin. Yanî em bibin xwarinê bernadin cem wana ya jî tezîbê serî wana dikin pişê zarokên wan. Tezîb dikin yanî hevokî çi ye? Yanî tê xuyakirin zîhniyetî ku wana ser perwerde diye zîhniyetekî faşîst e, zîhniyetekî unsurî ye, zîhniyetekî jinan pişê çavê xwe nabînin. Dixwazin carekî din jinan vegerîn berî vê çiqa hezar salan û jinekî mal dabê, jinekî bêîrade bê, bêhêz bê, jinekî ti çareserî dest xwe de tune bê û nebê çareserî ji hemû Em bibin civakê re. Bi rastî rojane tekmîl ji me re tên. Taybet pir jinên hebîn agahiyê me ji wana ku qut bûye. Heta îro derê digotin em zanin hatine girtin, hatine xetfandin. Ji ber ku destpêkê wexta em ji Efrînê derketine di dîmenê berî vê derketê hew jî dextek li enî çêbû û navberê wan di fasilîna de şerek çêbî. Di wê derê de wextê dîmen derketin wê kesên ku me agahiyê me ku ji wana qut bibî di dîmena re derbas bîn. Yanî tiştî herî bi êş me zarokê wan bi derê de. Yanî taybet ê mamostekê mamoste Rûken vê re gotin yanî wextê girtine hamîle bî. Zarokê xwe bîye bî sê salî û hîn bi dayikê re di hepsê de ye. Mane te va çi ye tê xuyakirin yanî ne tenê êrîşê jina dikin ya jî dixwazin hêza jina ya îradeyê jina bişkînin di zaroka de biçûk de wê hêzê ku ji dayika xwe digirin û îradeyê ku dayika xwe girtine li wana de jî bişkînin. Tabî piştî dexte hin jin hatin berdan lê hîn ew jin na berçav in yanî çawa hin hinek derxistin birin Tirkiyê û hin jî li êgo di Efrînê de mane yanî nikirin ti agahiya bidin ya jî serbest tiştê ku wana re hatî qewimandin bi me re parve bikin ji ber ku binçav in. Erê rast dextek çêbî derxistin lê li wê derê binçavê wana de ne. Nikarin rehet tiştê ku wana re çêbiye me re parve bikin. Yanî gorî çend jinên ku derketine xwe ji Efrînê xelas kirin û derbazî vê alananê me bîn. Bi rastî bi rêya wan me hin agahî girtin. Wextê ku derbazî vê derê dibin yanî nîqaşên ku em wana re dikin yekser nikirin. Nikirin tiştê ku cem wana we bibin. Ji ber ku tiştê dîne, tezîbê dîne ya jî em bibin tiştê serî wana re çêkirin tirsê dilê wana de xwe çandine nikirin zû zû parve bikin. Tabî hevay ser psîkolojiyê wana jî tesîr dike. Yanî arta bê bawerî nêzîkî her tişkî dibin. Bê ecebê bibêm agahî bidim bi derê malbatên ku li wê derê ji ber ku hinek hene malbatê xwe hîn di Efrînê de ne. Yanî serbest nikirin tişta ji me re bibin lê em bi çend cara ziyaretan ji ber ku aliyê psîkolojî jî pir nefsiyê wan xerab dibe zû zû nikirin tişta derxînin. Heyanî em bibin rehet dibin, nefsiyetê wan rehet dibe. Çend cara ziyaretan em derbazî cem wana dibin. Bi rastî yanî bûyerê ku me re we dibên ya jî tiştê ku di hundirê wê derê hepsê de dibînin belkî me re bînê ziman lê anca ê diye ê diye zanibê bi çi rengî hatî derbaskirin. Yanî heta nê ji devê wan em dibîsin vê tişna bi rastî pir bi êş e, pir bi zehmet e. Lê dîsa jî dibê me bi em bibên bi derfetek dest me ket ku em derkevin em xwe ji wî derê xelas bikin. Aliyê psîkolojî nefsiyê wan xerab e ji ber ku îxtîsab kirin, tecawuz em bibên tecawuz kirin, nefsiyetê wan lîstandin, em bibên Yani her tişkî din yani artık dike çi bibe gi tişkî xerab serê we jin nadikirin. Dibên hîn jin bi hezaran tê de ne zarok jî hîn bi dayikê xwe re di hundirê hepsê de ne. Yani dibê heta em nêlêşin em hevdi nas bikin ya jî em werin gel hevdi ya jî em bi hev re biaxivin ji ber ku ditirsin. Hîn ji wê çiqasa em bibin serî wana zehmetî dikişan lê dîsa tirsê xwe ji jina hebîn û boyerê zetî çêdikin ji ber ku tirsê xwe ji jina hebîn. Yanî nê digotin em zû zû nêdêş em hen cem hev de ya jî em bi hev de re biaxivin ya jî em êşê xwe bi hev de re bibin lê hin cara ew ê me bi hev re çêdibê lê hin cara jî pir kes in nav me dedixistin me nizanî ku de dibin yanî orta berê wana dibin. Dibin ku derê, dibin ku derê dişixulînin. Ji ber ku hejmarekî jî bi xwe re wek sebeye jî derxistin bi çeta re yanê kar kirin. Yanê bi rastî bûyerên pir bi êş in, bi zehmet in. Em jî gorî wê em tewsîq dikin tiştê ku hewna me re dibin wekî nav belkî em pir esas nagirin lê hejmara em digirin û em tewsîq dikin. Tiştê ku serî wan hat tê meşandin em bi raya giştî re jî parve bikin û mudaxelakê ji bo rewşê gelê me yê hundirê Efrînê de gerek mudaxelakê were çêkirin. Bi saziyên jin re taybet re bigire em bibin saziyên mafê mirovan re jî hev tensîqa heye ku em kiribin întîhaketê ku hundirê Efrînê re çêdibe tiştê ku xerab di hundirê Efrînê re çêdibe bi raya giştî re were parvekirin û Rast e yanî rojane hezretê armancan êrîşên ser Efrînê guhertinekî demografîk çêbikin. Hin aliyê xwezayê wê, hin aliyê dîrokê de, hin aliyê em bibên xwediyê Efrînê wan jî yanî cihê wan gelê ji xota anîne û ji dervayê Sûriyeyê bi cih kirin û xelkê Efrînê ji Efrînê koçber bikin. Yanî berê Efrîn teqrîben em bibên em kêne bibin 98 sedî 98 gî gelê miletê Kurd bî. Lê niha em balê xwe bidin sedî 20 belkî mabin ya jî nebin. Wê sedî 20 jî li rastî rojane rastî ew ê tên ku wan jî ji Efrînê derxînin û guhertinkî bingehî di hundirê Efrînê de çêbikin, dîroka Efrînê biguherînin û bibe hev gelê Efrînê, ti dîroka kevnar tune ye, ji vi derê de dîroka Efrînê dest pê dibe. Yên hev kiryarna tê meşandin. Zatî em vê alî de em bibin hevalên me yê ku di eser de kar xebatê xwe dimeşînin, tewsîq dikin vê kar xebatê ku em giya re naskirin bidin û mayîn de me li vi derê şehbe de Ruxmî zehmetî û em bibên êşê em dibînin lê tenê armanca me vegera Efrînê. Hin ji bo vê gelî hin ji bo guhertinê di hundirî Efrînê re çêdibe bangawaziyê me yanî em kinê bibin giştî lê taybet hemû kesên ku azadîxwaz. Rêxistina jin ê ku ji bo mafê jin ban dikin bangawaziyê me ji her keskî re heye. Ku mudaxelekî cidî ji bo Efrînê bikin. Ji ber ku vi derê miletkî li vi derê şehbe de maye ji bo tenê Vegere Efrînê ciyê warê xwe de xwe bi cih bike û her kes di yanî hundirê Sûriyê de ne tenê Efrîn yanî giştî di balê xwe bidê Sûriyê miletê Sûriyê ser nîvî re koçber bîne. Her kes vegere ciyê warê xwe. Her kes ciyê ku tê de mezin bûye vegere wê derê. Lê taybet ji bo Efrînê em bangawazî me ji hemû kesan re heye. Taybet rêxistina mafê mirovan, rêxistina jin û her keskî ji bo êgo dibê ez ji bo azadiyê ya jî ji bo aşîtiyê ez tekoşîn dikim ya jî ez kar xebatekî dimeşînim bangawaziyê me ji wan hemû re mudaxelekê cidî ji bo Efrînê bikin ji ber ku miletekî li vir derê hev çar sal in li vir derê mayiye yanî tenê hêviya wan ji bo vegere Efrînê em her kes vegerin cihê warê xwe û ser wê esasê em kar xebatê xwe jî hîn kar dikin û hin berxwedanê xwe jî bilindtir dikin.